Temaşevanên hêja li ser vê mijarê her wiha rewş û pêşhateyên dawî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê. Niha li Stûdyo Ark me mêvandariya Birêz Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya me mêvandariya kiriye. Birêz Dembaş tu bi xêr hatî. Ji alîkê ve encûmenên encûmenên xwecehî li Efrîna Rojavayê Kurdistanê ew xwe jî heft encûmen in. Behsa xizmetê dikin, behsa projeyên xizmetguzariyê dikin. Ji aliyekî din ve behsa revandin, behsa binpêkirinan, behsa şer û pevçûnan tê kirin. Gelo li Efrînê çi heye û rewş niha li Efrînê çawa ye? Spas ji te re. Bi rastî li Efrîna birîndar rewşa heye ku Revandin çêdibê, dizî çêdibê, talanî çêdibê. Sayê ne wek berê ye, lê belê çêdibê hîn. Berî vê girtina siyasî yên wekî dibê Encûmana Niştimanî Kurdî, Partî Demokratî Kurdistan Sûriye armanckirin hevalê me Hisên Îbiş li gel Mihemed Elî Rida bavê Ristem hatin girtin. Di kiryarek emnî de hat girtin. Emn siyasî bi ser wana de çû. Ew ji malê wana girtin û revandin, birin. Her du li Efrînê ne. Bi rastî ev tiştê Swîdeyê ji bo girtine dibêjin yanê ev çalakî kirine, derkirine. Lê bi xwe ev name ne dişînin ji encûmanê re, ji partiya me re. Dibe ev em rind fehm bikin vê name ne. Baş e birêz, di çarçoveya bultenê de jî di raporteka me de hat, me dît çawa hejmarek xanî hatine rûxandin. Gelo ew yek ji bo çi ye û ew welatî eger heye werin qerebûkirin an ku tawîdkirin? Hev tiştav kiryara li ewê dibê, li gundirê li gundê Cilbirê bi rastî hildiweşînin mala. Ev mala hildiweşînin. Bi rastî ji ber baragehek leşkerî ji wir de çêkin. Bêtirî 10 mala hilweşandine li gundî Cilbirê. Ev kara berdewam e. Baş e birêz ez dixwazim tu li gel me bimînî ez ê berdewamiyê di nûçeyê xwe de bikim û careka dî li vegerim. Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî grûpên çekdar burcên peywendiyan yên Sûriyê ku bi navê Syriatel û MTN têne naskirin ji nav birin. Bê ku sedemên rasteqîne werin xuyakirin. Li gor parça vîdeoyek li ser torên civakî ji gundê Meydankê yê navçeya Şera belav bûye. Tê de grûpên çekdar burcên peywendiyan ji nav dibin. Hin çalakvanan ragihandin ku ew grûpên din wan burciyan li Ezazê wê ji xwe re bifiroşin. Ji aliyê xwe ve jî jêderek taybet ji Efrînê ji Arkê re ragihand ku beriya niha jî grûpên çekdar burcê peywendiyan li navçeya Çindirêsê ji nav birbûn. Sedem jî ew e da ku burceyên Tirkiyê yê bi navê Tirkiyasêl li şûna we deynin. Ji aliyê xwe ve jî berpirsekî di hikûmeta Sûriya demkî de ji navbirina burcên peywendiyan ji aliyê grûpên çekdar bi karekî şaş û têkder bi nav kir. Di daxuyaniyekî de ji bo televîzyona Heleb El-Yom, Riyad Îd, cêgirê wezîrê karûbarên peywendiyan di hikûmeta Sûriya demkî de got ku burcên ku li herêmên di bin destê opozisyonê de ji kar ketine û hatine dizîn û divê parastin li ser were kirin. Derbarê Efrînê Îdê serbar kir ku têkbirina burceyan karekî şaş û têkder e, nameyek arasteyî hemû berpirsan kir ku parastinê li ser dezgeh û alavên wan bikin. Temaşevanê hêja careka dî divegerim cem mêvanê xwe endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Ebdurehman Apo birêz careka dî ji ez bi xêrhatina te dikim. Tê behskirin ku ew ê li Efrînê dest bi avakirina bingehên leşkerî an ku qewaid eskeriyê tê kirin. Gelo wateya vê yekê çi ye? Bi rastî ev kara bêtir li devera Çayê Lîlûn tê kirin li gundê Cilbirê. Bi rastî li wir xeta temas e dibêjin. Di navberê wana û rejîmê de yan di navberê wana û hêzê YPG. Ew dixwazin wê bi kar bînin ji ber ku deverek stratejî ye gundê Cilbirê. Bêtirî 10 malan hatiye hilweşandin li wê gundî. Li wê derê xwe bi ci dikin tiştê xuya ye êkê wê gundî rakin. Yanî ji wê gundî ji binda êkê rakin ev gund nemîne gundê Cilbirê. Baş e birêz, bi hezaran niha xelkê Efrînê hîn nevegeriyane li ser mal û milkê xwe. Çi rêgirî li pêş vegera wa heye û nevegera wan an çi bandorê li Efrînê dike? Bi rastî îro alem vegerê Efrînê ew pêwîst e, ew çareserî ye ji wedayê Efrînê re di qonaxê niha de. Ji ber vê me karê lêvegerina ew lêvegerina li Efrînê me ragihand. Ji ber ku zêtir zêdetirî 150 heta 200 hezar kes li kampa Şehbayê heye. Ev alem dibe dibe vegerê malê xwe. Ji ber vê karê jî ev karê ragihandina vegerê me lêvegerê me ji bo Efrînê kir. Alem jî baş vedigerê. Yanî niha bêtirî 5000 heta 6000 kes fitilî Efrînê vedigerin yanî vedigerin Efrînê navçeyê Cindirêsê Reco wilo vedigerin. Lê bi rastî em hêvî ne ku bêtirî yanî heta demkî din Birêz çê rêgirî pêş wa heye ji bo çi venagirin? Ew metirsî heye ku vedigerin Efrînê. Metirsî heye ku Tirk naxwaze ku gel vegere Efrînê. Tirk herdem ku xitap pê dihesê alem vedigere Efrînê. Tu barana ev deverê ti Rifat û Miniqê dikî. Ji ber ku ev kara were rawestandin. Lê belê alem vedigere û ê vegerin jî. Di hêviya em hêvî ne ku vir û demekî din înşaellah alem bêtirî 40,000 kes vegere û rastî jî ew ê vegerin Efrînê. Baş e birêz rewşa Efrînê li gor nirîna te gorî şiroveyên te berev kî divê ve diçe? Em bêjin geşbînî li pêş Efrînê heye yan berovajî wê yekê? Bi rastî alem vegere geşbînî heye. Alem vegere deverê xwe û malê xwe vegerin. Bi rastî dever îcab e. Ev veger. Lê bi rastî tiştê dibê ev Tirk nehêle alem vegerê deverê xwe. Wek tiştî em jê re textît dikin û dişopînin ne wena dibê. Alem kêm vedigerê Efrînê. Wê ji aliyê siyasî ve çawa be birêz Ebdurehman? Ji aliyê siyasî ve rewşa Efrînê wê çawa be? Ji aliyê siyasî bi qenaetê min Efrîn bi bazara çû. Ê bi bazara jî vegerê. Bi rastî bazarên me tên kirin. Gerek e vegere xelkê xwe, ehlê xwe, ew Efrîn hukm bikin. Bi rastî ev çete û dagirkirina Tirkiyê bi rastî demkî ye. Bila miletê me zanebê demkî ye. Rojekê bê alemê vegere deverê xwe û di bin siya Encumena Niştimanî Kurd de û Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriye de. Baş e hûn weke Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ti proje li pêş we hene an li ber destê we hene ku hûn li Efrînê bikin û çalakiyê xwe li wê derê li dar bixin? Me dikir lê ve ew karê lêvegerinê me me dikir yanî bi rastî û em ê bikin jî. Ji ber vê kar rawestê zêdetir hevalê me Hisên Îbiş girtin. Hevalê me Mihemed Elî Rida girtin û heft din girtine, bi rastî în ne bêlî nekirine wana. Lê proja me ev Tirkiyê pê dihesê ku em partî û encûman em ê deselatiya Efrînê bikin, ji ber vê zêdetir zextê didê ser me û hevalê me digirê. Baş e li ser girtina serkirde Belê ser girtina Hisên Îbiş çi zanyarî li ber destê we hene? Bi xal em siyasî ye, ew û Mihemed Elî Rida li cem hev in, di odakê de ne. Vir û deh roj din ê vekesînin mehkemê, vekesînin mehkemê ê tawan ew mehkeme bikin. Lê bi rastî me nedixwest wilo bê. Ev koşêşê Encumena Niştimanî Kurd û Partî Demokratî Kurdistan yane ji bo her du heval werin berdan yekser xuyayê neçûn serî ê dadgeh bikin dû ra jî belkî di hepsê de bêlin lê em dibin werin berdan ji ber ku derfetek din vebê rûpelek din vebê ji dan û standinê. Gelek spas Birêz Ebdurehman Apo Endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tu mêvanê me bû zor spas. Spas.